Silaha xwe danîn erdê. Xelet e. Hûn radibin dîsa îbra wî wisa dikin hundirê mekanîzma a mêze kin va ciyê wê heye. Hûn wilo dikin ev ya ewsa. We kir ciya wê ciyê xwe girt. Wextê me rast be yê nikarin. Ev ya me wilo kir. Me çawa kîja talî vekiribe talî kîja vekiribe destpêkê dîsa ew. A talî a destpêkê a destpêkê a talî ye. E lazim e hûn vî tiştê ji şaredar ê gunda da yê gelekê her derê sîleha Rûsî tê xist vira hêdî ewlo bitepsînin ne tiştekî din. Ama gewin hişk nêzikî wî dibin nakeve cî. Ev ya mêze çima nazik e tu hişk nêzikî wî ve dernakeve ne? Mêze kisan ji nû de biceribînin. Ji nû de biceribînin. Destê xwe bi vî hawê nakin xelet e. Hûn wextê wilo bikin ê tiliya we bikeve ber vira mêze li vê derê wekî kêrê ye dest dibire jê dike. Win ticar wilo nakin. Win destê xwe wilo dikin çep tiliya piçûk destê rastê tiliya piçûk win ewilo dikin. Piştê gewîsa we kir e yadê deqê ehe temam. Em dielimin fêrî silah dibin û em ji niha dielimînin ji bo em dîfe'a axa xwe bikin, ji bo êrîşa Tirkiyê ku bê ser me em misteed bin ji vî tiştê han re. Em hazir bin û em û van jina gişî em derkevin didê vî dijminî, didê vî îhtîlalê han ê Osmanî ji bo em dîfe'a axa xwe û welatê xwe bikin û zarokê xwe bikin. Ev dewleta Tirk û jinê dike hedef ti carî vê îrada xwe çîk nabe û nar nare serî. Û em jin ser nigê xwe em ê bisekin û ser piya me bisekin û silah destê me de bi û em ê şer bikin û hêza me wê gelkî xurt bi didê vî îhtîlalê Osmanî didê vî îhtîlalê faşîst û ti carî em qebûl nake bê ser axa me û şerefa me û namûsa me. Dewleta Tirk îrada jinê dike hedef ti carî vê îradê naşkîne heya em sax bin û heya em hebin hêza jinê ebeden naşke. Ez û çi jinê li dinyayê heye dixwazim perwerde bibe û rayê seleh û di ber xwe bide û ji bo vê dayikirya kere Tirk em tê bibin înşallah ê em ê bi ser kevin em hatinin heçî ku jinê ku hene karin rayên seleha rajin seleha di wecê vî Erdoganê bênamûs di bisekine û şerê xwe şer bike li pêş pişta YPG û YPJ. Û 2015 jî cardî DAIŞ girt ser me, me cardî jina wek jin her kesî ji cem xwe de raest seleha û ser haciza sekinê û şer kirin û ev DAIŞ şikenandin û em nahêlin têkev ser axa me de û bajarê me de. Heçî jinê li dinyayê heye ez dixwazim ew jî raj seleh perwerdeyê bibîne û tiştek jê xweştir tune ku me re axa xwe biparêze. Yanî bik hedef nek hedef jin di ber xwe dide û jin xurt e. Jin her demê radibe rayê seleh û her tiştî diparêze jin. Jin kare her tiştî. Kare şerê xwe bike, kare her bajarê xwe biparêze, mala xwe, zarokê xwe, şerê xwe her tiştî biparêze. Her tişt jin kare bike. Em çûn ser haciza wê çaxê şerê destpêkê bû. Em û di jin li ser haciz bûn, teleqe hatin me, derb hatin me, hawin hatin me, em nereviyan. Em axa xwe diparêzin, em pê girêdayî nin. Hin û şehîdê me henin, em dibînin her yek şehîd dikevin ew jî zarokê me nin. Em bi wan girêdayî nin û me axa re axa xwe biparêzin. Em nikarin dev jê berdin. Her kesê zarokê xwe derxin welata ji xwe Ev tişt çênabe. Her kesê lazim raj selehê û axa xwe biparêz. Ev e arkê jinê ye. Arkê me xurt e. Ma ne her kes ji YPG û YPJ'ê tê xwestin. Ji van jina jî tê xwestin. Em dixwazin her kes li ser vê axê dieyîşe, her kes vê axê girêdayî. Bi xwîna şehîda em girêdayî ne. Em nikarin dev jê berdin. Em pêv girêdayî bi meselen em şehîdê xwe tînin ber çavê xwe em nikarin derkevin. Em nikarin yanî em li nerin her kes şehîdê wî heye. Her kes xwîna xwe daye, her kes kezeba xwe daye. Ev wexta ku ew êrîşî me nekin em ji xwe ranahêjin qilêşê. Ew êrîşî me dikin em radêjin qilêşa xwe em di wehcê wan disekinin. Ev mafê jinê ye, mafê me ye. Em karin di wehcê wan bisekin û em karin şer jî bikin. Yanî em axa xwe diparêzin û em her kesê gora ji selehê û berê xwe bid vî çetî em gelekî jê hez dikin. Her jinê ereb bi kurd bi siryan bi kî bi ra ji vê seleha parastina axa xwe welatê xwe dikin. Di kolanê xwe de ne em derkevin moziya em sîng bi sîng rajin selehê û em dijmin re şer bikin. Em yanî çi jinê hebe em sing bi sing bi dijmin re şer bikin. Em sing sing bi dijmin re şer bikin di kolana de be, di moziya de be. Em şer bikin em vî dijminê dagirker em ji bela bajarê xwe derxin, ji welatê xwe derxin, em axa xwe rizgar bikin. Em perwerdeya xwe silah xelas kir em hatine şar'a xwe parastin dikin. Em şar'ê digerin em zanin min tişek heye tişek tune ye tişekî mezbût heye meselen irhabîk bi siyarak mifexex bi mîtorek bi em bisekinînin. Li we ne sar e? Sar e bes em mecbûr in ji bo welatê xwe ji bo axa xwe. Ez dibêjim ji Erdogan re nû nikarin me çi xwasî bikin em jin jiyan in bi xwîna Avista û Barîn û Şîlan û Dîlan ti carî nikarin me û ez van jinê cîhanê tevayî dikim rabin ser piya û parastina welatê xwe û axa xwe bikin.